Ez Mu'tasim Ebdulqehar Hilûrî xelkê gundê Hilûra. Min ev dove ristê çêkirî bo dar înanê. Bo serê çiyayê bo vêre teqrîben 400 mîtra ya berîne li hewayî. Ez hata dara pêve dikem û têne cê tiretirê. Vêre ji tiretirê bar dikin rast bo gundê. Gas bermîlek ev sala ya de kes bermîlekîş îdar naket. Hala mecbûr e dara bibirî. Dara jî hindek darê zerer birin. Yanî me divêt ku alem dorê bê zerer bibirî. Dor me tey bê zerer. Rojekê ez hatim bo vê mintaqê min got çim sake me rast ku ez berê xwe demê çiştekê li hewê tête xwarê min nazanî çi ye. Û rênek lê tat wek ku dengê teyarê min dî berê xwe demê min nazanî paş berê xwe demê darê bi hewayê ve tên. Paş min xwe nêzîk kir berê xwe demê têleka daveresê ewa zirav ya îna yê dara li nîveka çiyayê teqrîben hudûdê 400 mîtra yê li çiya jor de tînte xwarê Yê tîn te bine. Eve jî bi dîtina min şûlekê gelekê baş e ev kure ev şite îne derê. Çunkî bûçe heger tu berê xwe bidê tu di va qareyê bigerê. Ez şim bême te hel neçariya xwe xelkê gund e darê dibirî û xelkek jî yanî li zêdeyê hidûd ev mujemaat bûşin vê gavê gaz niye. Hikûmeta me û wextê gazê didin wextê ku dikin hemû berî çunkî gaz niye. Salê carekê bermîlekê ew jî bara bitir bo havînê ye. Havînê jî çi kar pê nayêne kirin. Xelkek mecbûr e bê dara bibirîtin. Wextê ku tê dara dibirîtin çi ferqê di mabeyna darê kezanê û yê mazînê û yê berînê de neketin. Her darek bi rastê xwe dibirîtin. Di vê re dixwaza min ew e ku hikûmetê nav daba alemê bala xwe li dora vekiriba, dor nebirîbana. Xweda ev sala alemê bi hed dorê dibirî. Dorê zerer, dorê ter. Wel deştoyî. Heke nav da bo hikûmetê bor bike alemê dor nedibirîn. Birî ji bona rêjeka kêm dayêne birîn. Nebûna gaza pêtivî li sînorê qeza Amêdiyê wel xelkê kiriye ku penayê bibine berbirîna dara. Lê hind hawlatiyan jî ji ber nebûna gazê û birîna dara dahênan dirust kirîne. Wekû evî gencî ew ê davarêz dirust kirî bo veguhastina dara. Nihat Ûramariyê NRT, gundê Hilûra, sînorê nahiya Şîrazê.